Rêz û silavê peycê gundê bîrê bi xwe qebîl bikin. Mamosta seredanê nesaxa mirovatiyê çend pêtivî ne û rûyê İslamê ve çi giringî pê hatiye dan? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuman têdanîne gelek û gelek pêdivîne û ya dîtir jî İslametiyê giringiya pêdayî. Hindike seredanin yê nesaxa dilxweşkerneke belkî nîveka îlacê ye bo mirovê nesax wextê ku hindek mirov biçin û sebra wî bînin. û ya dîtir jî rûyê mirovaniyê jî ve dîsa ew jî êk gelekî can e. û eger em bên berê xwe bideynê Peygamber aleyhissalatu vesselam derbareyê seredana nesaxa da dibêjîtin her kesekî seredana nesaxekê biketin spêdê bêtin Rabbil Alemîn dê 70,000 melaîketa dest nîşan ketin dua bû bikin heta êvare. û ew kesekî li êvarê seredana nesaxekê biketin 70,000 melaîket dê dua bû bikin heta spêdê. Yani çi ji vê mastir e? An jî ya ji vê hêşta jî mastir Rabbil Alemin hadiseka qudsî da dibêjîtin meridtu felem teudnî. Bi dest nesax bim te seram neda. Ev dibêjî ya Rabbi çawa ez sera te bidem û tu Rabbil Alemin. Dibêtê belê filan kes nesax bî heke te sera daba bê tu dawêl def min bîne. Rabbil Alemin bê tu dawêl def min bîne. Mana vê ev ye mesela seredana mirovaniyê yani seredana nesaxa ev hinde giringiyeka mezin İslametiya pêday û ya dî jî dilxweşkerneke her wesa bû we mirov e û ya dîtir jî ev e peywendiyet mirovaniyê xurttir lê diketin pêdiviye mirov peywendî hemû cara xurt bin çunkî hindîke meselêt mirovaniyê ne yanî Peygamber aleyhissalatu vesselam bîştin bêtiya girêdaye arşê Rabbil Alemin ve her ki Xudê Teala'yê gote her kesekî peywendiya xweş ketin ez jî dê xwe li gel û peywendiyet xwe dê li gel û xweş kem. Ew kesekî peywendiya qet'a diketin bêt ez jî dê peywendiyet xwe dê li gel û qet'a kem. Yani ev e êk ji wan tiştan e yê ku gelek û gelek mezin û giring û İslametiyê rûyek dayê û pêdiviye em jî her wesa rî bideyne vê çendê da hem xudan xêr bîn axiretê de û hem jî dinyayê de pê dil aram û dil xweş bîn. Spas bû mela derwêş bîrî Xudê xêrata mezin ke inşallah. Xudê hewa efû ket.